Mesûd Qeya nivîsî, Cotmeh û Rê. Ez û hevala xwe li meyxanekî rûniştîne. Mekan mişt dûman e. Gelo serê min xweş bûye nizanim lê çavên min xuman dibînin. Dibêje ez ê ji te serpêhatiyek xwe bibêjim. Lê di dexlê te de me tu ji keseke din re qal neke. Ji xwe tu bi min zanî dibêjim. Heta hebim dikarim di xwe de bigirim. Zanim belkî serhişkiya te hinek jî ji vir tê. Na, ez ne serhişk im, tenê hinekî di xwe de me. Erê canim, yên nizanibin wê bibêjin qey ew hevdu nas nakin. Yên zanibin jî wê bibêjin qey em nas nakin. Zanebûn çi ye ji xwe lo? Benikeke qinabê ye. Na, qinab zexm e. Dayikeke porê min e dibêjim qey. Dibe. Bîrayekî ji garson dixwazim. Guh nedê dibêjim. Bihêle li ku derê diqete bila li wir bimîne. Tu serpêhatiya xwe bibêje. Şev kin e. Rê. Berêvareke zelal e. Hîna zer nebûnê pel û çilo. Serê heyvê hema dike derkeve. Xemgîn im. Rê jî xemgîn e. Dengê motora erebeyê, muzîka li ser radyo, destê pêşî bi direkson û paş re bi dinyê dibe. Şewqa lempên ji hember tên, Hêsira vê kêliyê xwe gihand gewriya min û hin tiştên din. Em xemgîn in. Rê, Vî çendî kesî li ser rêyan nabînim. Vî çendî min gurzek sal in. Êdî tu kes li xwe naheyre. Dixwazim bibêjim dinya hinekî jî li xwe heyirîne. Lê naxwazim gotinên ji qama xwe bilindtir bikim. Lewma min negot, wextekê ez jî li xwe heyirîm. Wexteka min belbî anha be, nizanim. Ez ê ji ku zanibim ew ê ji nava zelaliya vê berêvarê peşnek xuyanî bibe. Qapûtekî generalan li bejnê, potîneke leşkeran di lingan de. Ji hev zîval zîvalî. Wekî kevroşkekî li nav lepên du tajiyên nêçîrvanan re li pêş min sekiniye ji hev de ketî. Bû xezîna tekeran. Demek qey heta tê de heye min xwe bi firên re dagerandiye. Bêvila erebeyê hema hema negihaştê. Mêrik qet neliviya, mîna qetirpîlekî li pêşiya erebeyê sekinî. Bi hêrs li min dinihêre. Ew hêsirên dixwazin ji xemgîniya min derbibin bi derbekî ro poşman dibin. Di nigê nig de vedigerin hundirê min. Hay min ji wan bû wê biherikin bibin gol, nebûn. Bila bimîne careke din. Mêrik destê xwe dixe newqa xwe, bi destê din qapût li alî dike. Wê gavê dibînim ji qapût pêvtir tiştek li ser bedena wî tune ye. Teşta zikê wî li ber farên erebeyê dibiriqe. Hacetê wî pê ve daleqandiye. O tere ye. Destê xwe ji newqa xwe bilind dike û wekî demançe deste be berê du tiliyan dide min. Pêl tetikê dike. Ji zendikê de diheje dest. Ez bi paldangê ve dizeliqim. Zû bi zû tê dikeve paldanga kêlika min. Şelpeze ye. Bimeş dibêje, dimeşim. Difitile dû xwe. Çend derb guleyên din berde yên qaşo teqîba me dikin. Guleyên wî di nav dûmana li pişta erebê rabiye winda dibin. Li pêşiya xwe vedigere. Rê li ber me zirav dibe. Radyo derbasî reklaman bûye. Xurîn stop. Bo dermanê nexweşan, rengê taştiyan em her cure qatix bi destên xwe ji bo we amade dikin. Penirê ter, helandî û yê kesidandî, mastê mîha, rûnê niviştî, lorîk, hêkên rojane û her cure xwarinên organîk. Bi awayekî hijyenîk li benda we ne. Bi xurîn nemînin. Bila nexweşî we nestopînin. Xurîn stop. Dergeh. Bêdengiyeke hema tu bibê heye di navbera me de. Lingên min diricifin. Heta digihim ber wê dergehê çavên xwe qet ji xêzikên rê venaqetînim. Li texma avahiyê dibêje, Hop! Xwe bi firên re dadigerînim. Bi erdê re dikişin teker. Tave heyve dinya. Oterê min ji erebê dadikeve. Dimeşe ber bi avahiyê. Qapûtkê wî li ba dibe. Tava hêvî dide kulîmekên wî. Dibiriqe. Deriyê avahiyê vekiriye. Dikeve hundir. Rûyê xwe din ber mirêka tawanê erebeyê. Rîmale min herikiye. Livê min reş, wecê min zer û çavê min sor bûne. Porê min bûye încol. Ji xwe vedikişim. Ronahiyek zer ji deriyê avahiyê de der. Kêliyekî wilo bê tevger disekinim. Tu tişt daqewime. Mereqek digire ser min, ji erebeyê dadikevim. Bayê pêşîn li rûyê min dide. Dire'ilim. Bi tirs dimeşim ber derî. Li hundir guhdar dikim. Tu sewt tune. Lingekî xwe di ser sara derî re dirêjê li hundir dikim. Leylan li şûna lingê min radibe û min ber bi xwe de dikişîne. Xwe paş de dikişînim lê qeweta min nagihêjê. Gav bi gav dikişim hundirê avahiyê. Dinya ditewe, zeman zîz dibe. Difitile û xwe li bedena min dipêçe. Hêla din ji dinyê firehtir e. Çavên xwe digirim, wekî din tiştek ji destê min nayê. Ji tengiya dinyayê xelas dibim, derbasê gerdûneke firehtir dibim. Hê nûka hinekî sist dibim, çavên xwe vedikim li vir im. Îşev bes ka em ranebin dibêje, ma hew bila bimîne şevek din dibêje. Em derdikevin bayekî pêşîn li rûkên me dide. Çend rojên din wê pel û çilo zer bibin dibêjim.